Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatû we selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û biranê jî Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandiya, em gihane sûretê E'raf ayet 196 û heta xilaseka vî sûretî înşallah em ê bi yek dersê dikê de em ê bêjin. Ev tişta ku Allah Teala ji pêxemberê xwe re gotiye, gotiye bêje û îdî em jî divê ku em bibêjin. Înne weliyye Allah. Ev dibê ji wan kafira re, ji wan muşrika re bêje. Hûn ji xeynî Allah Teala hûn hinek kesê din dikine weliyê xwe, hûn dikine îlahê xwe, hûn dikine Rabbê xwe. Hûn îbadet û taet ji wan re dikin, heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê hûn dikine destê wana de. Yasaqkirin û serbestkirin hûn dikine destê wana de. Evana weliyê we ne, hûn wan dikine weliyê xwe û ne karin feydeyekê bidine we, ne karin zerarekê bidine we, ne karin feydekê li xwe bikin, ne karin li we bikin. Ne dikarin alîkariyekê ji xwe re bikin û nikarin alîkariyê ji we re jî bikin. Ev ne weliyê min in. Ez vana nakime weliyê xwe. Ê na xwe înne muheqeq weliyya, muheqeq weliyê min Allahu. Weliyê min Allah e. Ez Allah dikime weliyê xwe. Yanî serokê min, mezinê min. Yê ku îş û karê min, emr û fermanê min destê wî de ye. Ew min rêveber dike Weliyê min Allah a. Ellezî ew Allahê ku nezzelel kîtaba. Ew Allahê ku ev kîtaba pîroz, Qur'ana pîroz nazil kiriya. Qur'an nazil kiriya. Ha ev e weliyê min. Ez ji wî Allahî pê ve tu kesî dî nakime weliyê xwe. Hevsarê xwe Îşê xwe nakime nav lepê wî de. Rêveberiya xwe, yonetima xwe nakime destê wana de ji Allah pê ve. Însan ne weke min, ez ê çima wa bikime weliyê xwe, îş û karê xwe kime destê wana de, hevsarê xwe, rêveberiya xwe kime destê wana de. Wî Quran nazil kiriya, Tişta ku ji min re di heyat û jiyana min e dinya û axiretê de ji min re lazim e, ev kîtabê de Rabbê alemê ji min re wehî kiriye. Ve huwe yetewelle-s-salihîn. Ha ew Allah weliyê min ê Allahê ku kîtab nazil kiriye, ha ev welîtiyê mezinatiyê li saliha dike, yanî însanê qenc û baş, muteqî, mu'min, misliman, bawermend diparêzê, muhafaza dike. Evan îlahê we ji sixta, ewan însanê weke we, ku we kirine Rabbê xwe kirine îlahê xwe, hakimiyet û rêveberî we kiriye destê wana de însan ne weke we ne. Nikarin ti tiştî ji we re bikin, nikarin ji xwe re bikin, êdî wê çilo ji we re bikin. Ava me halê dinyayê dibînin. Her serê sedsalekê, bê çend salekê carekê wê serokek herê yekî dî werê. Ew ê çê yekî diyê werê. Serê 40 salî, 50 salî carekê yekê herê yekê werê. Tiştek ne ji xwe re kiriye û ne ji wî miletê got pey xwe re ye. Wê Allah Teala her carê zalimekî bibê zalimekî bi zalimekî ceza bike. Heta ku êdî hakimiyet dikeve destê Îslamê de. Wellezîne ted'ûne min dûnihî Awanê ku hûn ji xeyrî Allah Teala hûn ji wan re taet û îbadet dikin, ew jî însan ne weke we ne. La yestetî'ûne nesrekum Qewet û hêza wan nîne ku alîkariya we bikin. Wela enfusehum yensurun û nikarin alîkariyekê ji xwe re jî bikin. Ev zalimeke, serokê vê dewletê, vê partiyê, vê orgutê, taxûteke, zalimeke. Hûn ê 50 60 salekî hûn ê jê re îbadet bikin. Xwe jê re bitewênin, îtaatê bikin, qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bikin, hûn ê xwe ser wî bidine kuştin. Malê xwe û canê xwe û rihê xwe hûn ê di riya wî de feda bikin. Peyra Wê Allah Teala wî zalimî bidê erdê, ava ne ji xwe re kir û ne ji we re kir. Û hûn jî di netîceyê de hûn jî hûn ê bela xwe bibînin. Hûn çawa hûn va dikine îlahê xwe û Rebbê xwe? Ve în ted'ûhum îlel huda Eger hûn dawa wa bikine bal hîdayetê ve, hûn bê werin heyra werine riya rast. Ey partîno, ey orgutno, ey dewletno, ey vanê layîqê demokratê komunîstê sosyalîst, got hûn qanûna Allah Teala hûn qebûl nakin, hûn dijî qanûna Allah Teala hûn qanûn û nîzama çêdikin. Heyra dev ji van qanûnê kafirayê Ewropayê berdin. Dev ji van sîstem û dîn û baweriyê kafira berdin, werin kîtaba Allah Teala, werine hîdayetê, werine riya rast. Hûn gazî wa bikin jî la yesmeû hes nakin yanî vana deng nabine xwe û we terahum û tu wan dibînê go yanzurûne îleyka yanî tu dibê qey li min dimêzênin lê wehum la yubsîrûne nabînin. Êdî ya Muhammed çi bika? Xwezî li efwa. Efwê bigire. Yanî sehlayî û nermayiyê bike. We'mur bil urfî û emrê bi qencî û başiyê bike. Qencî û başî tiştek ku Allah û Resûl gotiye ew ê qenc e. Ve a'riz anil cahilîn û berê xwe ji cahila biguherêne Xwe neke hevalê cahila. Wa cahiltî kir tu weke wa ware cahiltiyê neke. Deyîdî. Ve îmma yenzeğenneke mineşşeytanî nezğun. Heger ji teref şeytan ve wesweseyek li te xist, li te peyde bû, di te re çû, yanî şeytan weke derzîke xwe li te xist, Weswesê ji te re çêkir. Rîş û karê şeytan weswese ye. Got berê însana ji rîya Allah Teala bizîvirênê. Her carê wê şeytanekî cinî yan şeytanekî însî, însan, ew jî hevalê te ye, berê te ji rîya Allah Teala dizîvirêne ew bû şeytan. Şeytanê cinî hene, şeytanê însanî hene. Însan e. Got berê te kî berê te ji rîya Allah Teala bizîvirênê, berê te bidê rîya xeyrî Allah Teala, berê te bidê rîya kufrê Guneha ew bû şeytan, şeytanekî însanî ye. Haydî wê her carê van kesa, van şeytana wê weswesekê çêkin. Berê te bidine ser partiya xwe, orguta xwe, dewleta xwe, layîqliqa xwe, demokrasiya xwe, komûnîzmiya xwe, sosyalîzmiya xwe. Tê çi bikê? Festeiz billahî. Xwe bi Allah Teala biparêzêne ji şeytanê recîm, ji wî şeytanî, ji wê weswesa şeytan. Lewra innehu semî'un elîm. Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî zanê. Innellezîne teqew Em muheqeq wanê ku teqwayî kirine, însanê teqwadar. Îza messehum taîfun mineşşeytanî Wate ku ji teref şeytan ve wek wesweseyekê, fikrekî xelet bi ser de tê, çi dikin? Tezekkerû Allah têne bîra xwe. Ezabê Allah Teala têne bîra xwe û sewaba Allah Teala cenet û cehenemê têne bîra xwe. Û îdî feîzahum ji nişka vana mubsîrûna îdî rastiyê dibînin, heqîqetê dibînin. Ew weswesa şeytan zerarê nadê wan. Yanî însanê muteqî jî bê we şeytan wezîfa xwe dike û jê re weswesê çêdike. Yanî şeytan ne got leş xiraba tenê re weswesê çêdike. Ji xwe yê xirab hevalê wî ne. Ew kirine hevalê xwe. Îdî dibê ka ez herim Mislimana jî bikişênim bikime hevalê xwe, însanê muteqî jî. Îdî însanê ku teqwadar bê, wextê ku weswese lê peyde bibê jî hema bi dest xwe re ezabê Allah Teala, cenneta Allah Teala, Allah bênê bîra xwe, ayet û hedîsa bênê bîra xwe, feîzahum mubsîrûn, bi dest xwe re vana wê heqîqetê bibînin û wê îdî dev ji wê berdin, wê vegerine ser heqîqetê. Yanî naxwe car carna va şeytan. Wê derkevin di medyayê de li derva evan şeytanê însî wê derkevin wê berê we teşwîqa însana çê bikin berê we çê bikin ser partiyê xwe yê siyasî û adê ku hûn ayet û hedîsa bêne bîra xwe hûn ê vegerin. Hûn ê dev şopa we hûn ê berdin. Lê we îxwanuhum lê birayê wan şeytana yemuddûnuhum şeytan wa dirêj dikin Fil ğeyî di nav rêşaşîtiyê de. Şeytan wan noq dikin, wan digevizênin, wan lev rast dikin di rêşaşîtiyê de û suma peyre hum awana jî hum summa la yuqsîrûna peyna avana jî nikarin xwe ji wî şeytanî dûr bikin û nikarin Rastiyê heqîqetê nikarin bibînin bê çawa ê muteqî rastî dîtibûn avane nikarin rastiyê bibînin. Vê êdî van kafira ji pêxember re digot got ka heke bira tu pêxemberî em mucîzatê got te nîşanî me kirine em qîma xwe bi wan nayênin ka tu mucîzatê got em dixwazin tu wa bêne. Bê me çi xwest tu wê ji me re bêne. Ya mucîzata herî mezin Quran e. Vay min ji we re anî kelamê Rebbil Alemîn e. Hûn nikarin, tu kes nikare berberiyê bi kîtabeke hal were bike kîtabeke weke vê kîtabê, sûretekî weke vî sûretî, sûretê Quranê, ayeteke weke ayetê vê nikare çêkê. Qîma xwe bi van mucîza netanîn. Digot na, yê ku em bixwazin tê wê ênê. Îda Allah Teala got, Îza lem te'tîhim bî ayetin. Wadê ku ayeteke ku wan xwestî tu newênî, qalû dibêjin lewla ictebeyteha, çima tu vê mucîza ku em dixwazin çima tu naênî? Yanî tu ji ber xwe bêne. Ya ma mucîze ne destê min de ne. Mucîze ne destê pêxembera de ne. Bê Allah Teala çi dawa ew a, ji wê pê ve bê çi mucîze da wan a, ji wê pê ve nikarin tiştekî dî bikin. Mesela mucîza Mûsa pêxember çi bû? Ku palê xwe tavêt dibû mar. Destê xwe dikira paşla xwe de derdixist wilo spî dibû, şewq jê diçû. Ku palê xwe li behrê da, behr qelişand. Ku palê xwe li wî kevirî da, 12 kahinî Allah Teala jê derxistin. Ji xeynî van mucîza pê ve neh mucîza Allah Teala danê da. Ji va pê ve nikarî bi tiştekî dî bikê. Êdî mesela Salih pêxember Qewmê wî jê xwestin ku ka devehekê ji vê latê ji vî kevirî bila Rebbê te derxê. Dua kir Allah Teala dayê da. Zêdeyê wê pê ve tiştekî dî nikarî bikê. Êdî Muhammed aleyhissalatu vesselam jî qewmê wî hinek mucîze jê xwestin. Êdî Allah Teala got qul lehum tu ji wan re bêje innema ettebi'u ma yuha ileyya. Ancak ez bime tabi'ê wa tiştê ku ji cem Rebbê min Ji min re hatiye wehîkirin min Rabbî ji deref Rabbê xwe ve. Ez bê ji cem Rabbê min çi ji min re hatiye dima pey wê. Ji wê zêdetir e nikarim tiştekî dî bikim. Ne di destê min de ye. Haza basaîru ha ev Quran tev delîl û nîşan in. Avana ayet ne wilo, delîl ne wilo. Ev Qurana wilo delîl û ayet ne wilo eşkere ne min Rabbîkum ji cem Rabbê we bes e. Ev Quran bes e. Heta qiyametê. Kîtabeke wilo bi kêrî hemû zemana tê. Çi hûn bixwazin tê de heye. Haza basaîru lînnasî ji însanan re tev delîl in. Wa huden û riya rast e. Riya rast ev Quran e. Bila kes ji xeynî Quranê pê ve qanûn û nîzam nedin ser serê me çêneke. Bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê. Wa rehmetun û ev Quran rehmet e. Ev Quran hîdayet e. Ev Quran rênîşan e. Ev Quran delîl in. Delîlên eşkere berçav in. Wa rehmetun û rehma. Ji kê re hîdayet e? Ji kê re rehma? Li qewmî yu'mînûn ji qewmekî ku îman anîbê. Qewmekî ku mu'min bê wê Allah Teala bi vê Quranê rehmê lê kê û hîdayet bike û delîla şanî bike. Naxwe qewmekî ku bawerî pê nebe, ewil divê ku îman û baweriya te bi Allah Teala hebe heta ku tu feydê ji vê Quranê bibînî. Însanê ku bi çavê xirabiyê li vê Quranê mêzêne bê ka ez vê Quranê ne ji bo ku ez pê hîdayet bibim, ne ji bo ku ez rastiyê bibînim, ez ka ez kêmayiyê wê bibînim û nizam ji bo Kêmayî û qusûra beyazê lê gerim bi çavê neqenciyê, bi çavê pîs û xirab li Quranê mêzenê, îstîfadê ji Quranê nabînê. Ewil îman peyrê êdî tê ji Quranê wê hîdayet bikê. Ve îza quri'el Qur'anu dema ku Quran hate xwendin. Festemi'û lehu Guhê xwe bidinê de we ensîtû û bihesênin. Di bere neştexilin. Û stênî deng bila ji we newê. Leallekum turhamûn muheqqeq deqena rehm we werê kirin. Naxwe dema ku Quran hate xwendin divê ku em guhê xwe bidinê de lê guhdar bin wan bihesênin. Em di bere neştexilin. Quran ku hate xwendin bê ku em guhdarî bikin. Ne ku ha niha ez ê Quranê xwênim îlla vê xwendina ku ha niha ez dixwênim lê guhdar bikin. Ne bi tenê. Dema ku van serok û mezina, evan însanan li pey va partiyê siyasî diçin, qanûn û nîzama çê dikin dibê heyra werin em Quranê ji wan re dixwênin, ji xwe guh li Quranê nakin. Nahêlin ku em Quranê ji wan re bêjin. Heyra werin kîtaba Allah Teala bikine hekem, kîtaba Allah Teala bikine anayasa, kîtaba Allah Teala bikine qanûn û nîzam. Guhê xwe nadinê de, xwe ker dikin. Allah Teala dibê ku Quran hate xwendin ji we re guhê xwe bidinê de, guhdarî bikin, li ber Quranê dengê xwe ser dengê Quranê re bilind nekin. Dengê xwe ser dengê pêxember re bilind nekin. La terfeû aswatukum fewqa sewtin nebî. La tuqeddimû beyne yedeyî Llahi ve rasûlîhî. Nedine pêşiya Allah û Resûlê wî. Mana wê çi ye nedine pêşiya Allah û Resûlê wî? Yanî gotina we bila ne li pêşiya gotina Allah û Resûlê wî bê. Gotina we ne li ser gotina Allah û Resûl re bê. Bila gotina Allah û Resûlê wî ser gotina we re bê. Ê îro van partiyê siyasî, laîk, demokrat, komûnîst, sosyalîst van orgut û partî û dewleta û tevlî hevalbendê wa, miletê ku raya xwe, oya xwe didê wa çi dikin? Didine pêşiya Allah û Resûl. Heyran dê vayê Allah û Resûl qanûna xwe gotiya. Divê na wela em vê qanûnê qebûl nakin, em ê di meclisê xwe di parlamentoyê xwe de em ê qanûn û nîzama çêkin. Dengê xwe ser dengê Îslamê re dikin, dengê xwe ser dengê Pêxember re têxin. Yanî gotina Allah û Resûlê wî tavêjin bi şûngê xwe ve, xwe jê re ker dikin, binpê dikin û gotina xwe didine yürürlükê û gotina xwe ser gotina Pêxember têxin û ser gotina Allah Teala têxin. A guhdarî bikin wê rehm we werê kirin. Mana wê çi ya? Got hûn guh li Quranê nekin. Hûn dengê xwe ser dengê Quranê û Pêxember bêxin. Hûn dengê xwe li ser dengê Allah û Resûlê wî bêxin. Hûn gotina xwe têxine pêşiya gotina Allah û Resûlê wî de. Hûn li vê Quranê guhdarî nekin, hûn herin li Ewropayê li qanûn û nîzamê kafiran hûn guhdarî bikin, hûn qanûn û nîzamê wan bêne nav xwe de rehm li we nayê kirin, ne li dinya û ne li axiretê. A va ev sedsala, ev sedsala guh li Quran û sunnetê nekirina, guh li Allah û Resûlê wî nekirina, gotina kafira bi ser gotina Allah û Resûlê wî pêş xistina, a vayê lomanê Allah Teala daîm bela û musîbet û herb û kuştin û bela û musîbeta bi ser me de dişênê. Ne li dinyayê û ne li axiretê rehmê hingî nakê. Adê ku em tobe bikin em vegerin wê Allah Teala înşallah li dinya û axiretê rehmên me bikî. Wezkur Rabbeka û Rabbê xwe bi bîr bêne. Bila Rabbê me li bîra me bê. Mana ku Rabbê xwe li bîra xwe bêne yanî îtaata wî bike. Bila qanûna wî li bîra te bê ne qanûnê ku hûn çêdikin. Qanûnê ku Allah çêkiriye wan bêne bîra xwe. Qanûnê kafiran nêne bîra xwe. Wezkur Rabbeke fî nefsîka di dilê xwe de her tim Rabbê xwe bêne bîra xwe. Tezerru'en we xîfa, zar zar û lav lavê ji Allah Teala bike, we xîfeten û ji Allah Teala bitirse. Yanî em ê ji ber çi Allah bêne bîra xwe? Em ê hewara xwe êne wî û em ê ji wî bitirsin. Îro milet ji kê tirsê? Ji dewlet û layîqê van dewletê kafirê layîqê demokrat van partî û orguta ditirsin. Her tim qanûnê van taxûta li bîra wan in. Ji van taxûta ditirsin. Dibê ku ez halo bikim partî wê bixeydê. Ez halo bikim dewletê xeydê. Ez halo bikim filan zalimê bixeydê. Qanûn halo dibêje. Yanî behsa qanûna însanekî weke wayê ku çêkirina. Qet'îyen ji Allah natirsê, Allah nayêne bîra xwe. Nabê heyra ev hereketa min ez Dijî Îslamê, dijî gotina Allah û Resûlê wî ya. Wê Allah bixeydê. Vê na nayne bîra xwe. Dibê na wela dibê em dijîtiya partiya xwe, orguta xwe, dewleta xwe nakin. Orguta wa û dewleta wa û. Dijî Allah û Resûlê wî ye. Êdî Rebbê xwe bi bîr bêne, bi zarzar û lavlav û bi tirs ji Rebbê xwe bitirse, we dûnel cehrî mînel qewlî. Ne wilo dengê bilind eşkere, navbera bi dizî û eşkereyiyê de ca naye. Bilguduwî wel asal, sibû êvane bila Rebbê te di bîra te de bê. Zikrê Allah Teala bîranîna Allah Teala ne ku hema tira jî tizbehekî tu bê Allah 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 hema wilo tu navê Allah bêjî. Na, devê te navê Allah dibêjî lê qelbê te layiqliq û demokrasî û komûnîzmiyê dibêjî. Qelbê te, hîşê te, mîjiyê te, aqilê te, hal û hereketê te bi taxûta ve girêdayî ne. Tu dibê ku ez qebza xwe hal û bavêjim wê taxût xeydê. Ez navêjim wê bixeydê. Mesela her tim ew li bîra te ne. Naxwe ne Allah li bîra te ye. Bîranîna Allah Teala ev e. Bîranîna Allah Teala ev e ku em qebza xwe bavêjin, her hereketa xwe rabûn û nûştina xwe em weke Îslamê bêjin. Weke Allah û Resûlê wî bêjin. Sibo êvar e, bila Allah li bîra me bê. Ve la tekun minel gafilîn û nebe ji wayê ku di xefletê de ne. Nebe ji wayê ku di xefletê de ne. Yanî ji zikrê Allah Teala, ji kîtaba Allah Teala, ji qanûna Allah Teala xafil nemêne. Îro sal e miletê me ji Allah Tealayî xafil e. Ya Quran hafiz bi milyona van dewlet û orgut û partiya bi milyona hafîzul Quran di medresê xwe de çi di Quran qursiyê xwe de di îlahiyatê xwe de di mektebê xwe de ê ku di bin kontrola wa de hafiz hebin jî a xafil in ji Quranê ji naveroka Quranê ji mefhûmê Quranê xafil in. Nabe ya ev Quran Çi ji me re dibêje? Divê bila hakimiyet ji Allah re bê, lê pa ne van hakimiyetê dikine destê însan ne weke xwe de. Na, nabêjin ya ev Quran dibê xwe ji taxûta dûr bike. Quranê dixwînê, weke bilbilekî, weke papaxanekî. Quranê dibêje dibê we men yekfur bit-taxûtî we yu'min billahî feqed istemseke bil-urwetil wusqa la infisame leha wallahu semî'un elîm. An weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen an i'budullaha wectenibut-taxût. Van ayeta dixwînê. Memûrê van dewletê taxûta ye. Van ayeta dixwînê wî taxût ve girêdayî ye. Memûrê wî taxûtî ye. Ew ka ayeta ku hane te xwendî dibê xwe ji taxûtî dûr bike û te çiwa xwe kiriye memûrê wî taxûtî. Ê ka Quran ne li bîra te ye. Tu xafil î ji mana Quranê. Ji mana Quranê ne xafil ba. İnnellezîne inde rabbike. Ev sala ev dewtê Rojhilata Navîn a ji Quranê xafil in, haya wa ji Quranê nîne. A dibînê NATOyê Birleşmiş Milletler Amerîka û İsraîl, NATO û Umemül Muttehîde û Avrupa Birliği de ne. Qanûnê wa têne nav xwe de urf û adetê wa çi pîsîtî û çepaliya wa heye. Millet li pey va partiya diçin, ew partî wa ev partî bi taşeroniya wa dikin têne vê dirê. İnnellezîne inde rabbike Em muheqeq ewanê ku li cem Rebbê te ne. Yanî ya Muhammed ewan melaîketê ku li cem Rebbê te ne. La yestekbîrûne an îbadetîhî Xwe ji îbadetê Allah Teala re qurre nakin, tekebburê nakin. Yanî ku bê wela em taat û teslîmiyetê ji Allah Teala re nakin, ev li cem wan nîne. Lê niha ev însanê ser wê erdê zehfê wan xwe ji îbadetkirina Allah Teala re xwe qurre dikin, tekebburê dikin. Heyra were Quran dev ji layiqliqayê berde, dev ji va partiyê siyasî berde, dev ji komûnîzmê, sosyalîzmê berde. Divê na wela divê Quran kirî vê esrê nayê divê em ê qanûna çêtir çêkin. Divê qanûnê ku em di parlamentoyê xwe de çêkin çêtir e. Ji îbadetkirin û teslîmiyeta Allah Teala re serî natewînin, xwe qurre dikin, tekeburê dikin. Ha melaîket ne wilo ne. Avanê ku li cem Rebbê te ne ji îbadetkirina Rebbê Xwe re tekeburê nakin we yusebbîhûnehu her tim wî pak û paqij didêrin, tesbîhê wî dikin û we lehu yescudûn û ji wî re çine secdê xwe tewênin. Mana wê çi ye? Gelî mirova, gelî însanan wî ji wilo bikin. Xwe bitewênin, tekeburê nekin li hember teslîmiyeta qanûnê Allah Teala û her tim wî pak û paqij bidêrin. Yanî Allah ji eyb û kêmayî û nuqsaniya dûr bikin, paqij bikin. Ê niha evan partiyê siyasî Allah paqij nadêrin. Haşa dibê qanûna Allah Teala bi kêrî vî zemanî nayê. Gava dibê wela ez vê qanûnê qebûl nakim. Ez Quranê nakim anayasa dewletê. Em ê ji xwe re qanûn û nîzameke din çêkin. Mane vê çi ye? Haşa Allah Teala qanûna wî têrê vî zemanî, kêrî vî zemanî nayê. Allah Teala de kêmayî heye. Allah Teala de haşa kêmayî heye. Qanûna Allah Teala bi kêrî vî zemanî nayê. Em ê ji Allah Teala çêtir qanûn û nîzama çêkin. Yanî tê wê manayê. Subhanallah. Mana Subhanallah çi ye? Yanî em Allah Teala pak û paqij dêrin ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê. Kêmayiya ku bê qanûna Allah Teala kêrî vî zemanî nayê, em ê qanûn û nîzameke din çêkin. Bila partiyê me di meclisê de, di parlamentoyê de qebûl edenler, qebûl etmeyenler, qebûl edilmiştir yan qebûl edilmemiştir. Em em ê qanûna çêkin mana wê yanî Quran kêrî me nayê. Ê haşa nexwe te Allah Teala te kêmayî jê re çêkir. Ê ka te digot Subhanallah? Ka te digot Subhanallah? Û ji wî re divê got secde bibin. Yanî îtaat û teslîmiyetê bikin. Ê îro miletê me zehfê însana muşrik e. Rebê alemê di sûretê Yûsuf ayeta 109 de dibê qeyd biçin. Dibê wela yu'mînu ekseruhum billahî îlla we muşrîkûn. Dibê zehfê vana îmanê bi Allah nayênin îla muşrik in. Yanî xwe ji Allah re natewînin, xwe ji qanûnê kafira re ya Ewropayê re layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya ku ji nav Ewropayê anîne evan partî û orgût û dewleta xwe ji va qanûna re ditewînin, xwe ji va serok û mezinê taxût re xwe ditewînin. Xwe ji Allah Teala re natewînin. Lê belê em melaîketê ku li cem Rebbê te ne, awane îbadet ji Allah re dikin. Îdî îbadet ne li mêjî rojî tenê ye. Îbadet çi ye? Çiqa tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, çiqa tiştê ku gotî neke neke. Adiyê kurê Hatem wextê ku hate yekî fillah bû. Wextê ku hate cem Pêxember aleyhîsselatu weselam, Pêxemberê me sûretê Tewbe ayeta 31ê jê re xwend, got, Îttexezû ehbarehum we ruhbanehum arbaben min dûnillahî. Got van fillah û yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hahamê xwe kirine Reb ji xwe re, ji xeyrî Allah. Îbadet ji wan re kirin. Îsayê kurê Meryemê kirine Rebbê xwe îbadet jê re kirin. Û wa ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden û digel ku emrê wan nehatibû kirin îlla ku îbadet ji yek Allahî re bikin, wa çû îbadet ji gelek îlaha re kir. Îdî Ediyê kurê Hatem wek fehm nekir mane îbadet, îhtîraz kir got ya Resûlê Xwedê got ayet wilo dibêje lê wele me îbadet ji keşayê xwe re ji alimê xwe re got me îbadet nekiriye. Îdî Edî nizanîbû mane îbadet çi ye. Wî digot qey îbadet mane îlla tu herê serê xwe bitewînê, secde bikê. Ê ev îbadetê bi vî rengî rast e. Ev jî îbadet e. Ev jî texlîtekê îbadet e. Ev îbadetê secde û limêj û rojî û qurban serjêkirin ji keşayê xwe ne nekiribûn, ji alimê xwe ne nekiribûn. Ev rengê îbadet nekiribûn. Îdî Edî nizanîbû digot qey îbadet ev tenê ye. Îdî pêxemberê me jê re got got ya Edî, got ana serok û mezinê we, van alimê we helalê Allah Teala heram dikirin, ma we qebûl nedikir got belê. Got heramê Allah Teala helal dikirin, helal jî heram dikirin, ma we qebûl nedikir got belê. Hê got ev îbadet e. Ev bi xwe ev jî texlîdekê îbadet e. Bê çawa secdekirin divê got ji Allah tenê re bê. Hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirin jî divê got ji Allah tenê re bê. Bê çawa tu secdê ji xeyrî Allah tu jekî dî re bikê ev bû îbadet te jê re kir, te wî kira Rebbê xwe îlahê xwe. Hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirin jî heqê Allah tenê ye. Tu vî heqî ji xeyrî Allah tu bidê A partî B partiyê ava bû çi? Te jê re îbadet kir. Îro zafê însanan ji van partiyê xwe yê siyasî re, ji van dewlet û orgut û partiyan re îbadet dikin. Lewra ev serok û mezinê wan, wekîlê wan, Partî û orgutê wan qanûn û nîzama çêdikin. Dijî qanûnê Allah Teala qanûna çêdikin, dibê hakimiyet bila ji milet re bê. Dibê demokrasî, mane demokrasî çi ya? Egemenlik, qeydsiz, şertsiz miletindir. Ê ev gotin dijî Quranê ya. Quran dibêje çi? Dibê înîl hukmu îlla lillahî. Dibê hakimiyet ne ji ti kesî re la ji Allah re ya. Ela lehul xelqu wel emru. Ela hişyar bin. Lehu ji Allah tenê rê el xelqu çêkirin jî, çêkirina kaînatê jî ji Allah tenê rê ye. Wel emru emirkirin û fermankirin jî ji Allah tenê rê ye. Ê îro van parlamenteran, van partî urgut û dewleta çi dikin? Hakimiyetê emirkirin û fermankirinê egemenlikê dikine destê xwe de. Ya hûn ji wan re îbadet dikin, xwe dikine îlahê xwe, hûn wa dikine îlahê xwe. Hûn bi destê xwe rayê xwe didine wan, hûn dibê dahin di meclisê de ji me re qanûna çêkin. Hûn wa dikine îlahê xwe, Rabbê xwe. Belê gelê temaşevana em ê vê ayetê jî bêjin wela yuşrîku fî hukmî eheden. Hê Allah Teala dibêje ez di hukmê xwe de kesî nakime şirîk. Min negotiye werin di hakimiyetê de hûn jî li ber min qanûna çêkin. Qanûnçêkirin, serbestkirin û yasakkirin, emirkirin û fermankirin destê min tenê de ye. Ê hûn çi çi dikin? Min şirîk ji xwe re çênekirina. Hûn radibin însan ne weke xwe, ewana jî ebdê min in, mexlûqê min in. Hûn wa dikine şirîkê min. Hûn bi dihare meclisê û bila malê xizînê hemû destê te de û hare di wê meclisê de li gorî xwe meaş têra xwe bixwin û ji wan îmkanatê dewletê îstîfadê bibîn û ser serê me qanûna çêkin û ew qanûnê ku hûn çêdikin jî ji me tenê re ye. Ew qanûnê ku ev dewlet çêdikin hemû jî li ser serê belengaza ye. Ti carî ew qanûn nayên bi bi qirka qanûnçêkere nagirin. Qanûnê ku çêdikin her tim tê bi milet ve didê. Ti rojekê bi wa qanûnê xwe mehkûm nabin. Her tim wa qanûna milet ya way milet in û hûn wa dişênin. Hûn dê herin qanûna çêkin. Qanûnê ku çêdikin wa mehkûm nakin, wa qanûna we mehkûm dikin. Ê daha hûn jî cezayê xwe bixwin. Hûn jî cezayê xwe bixwin. Wa axiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin. Lama qanûnê İslamê bi hemû kesî ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam got, Fatîma keça Muhammed jî dizî kirban im nê destê wê jê kirban im. Ê îro serokê dewletekê, partiyekê ya ne zarwê wî kurê wî got hevalê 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 kurê wî xetayekê bike ceza jê re nîna lê rebenê gundiyekî belengaz ceza ji wî re heye. A dê îdî esil bûne. Win wa dişênin, wa serok û mezina wî dişênin, wa 500 600 îlahê xwe wî dişênin meclisê. Maaşê we dibê bila asgerî ucret bê, nanoziko bê. Salê carekê mesela niha asgerî ucret 17 20 milyar e. Dibê sala werê em ê kine 22 milyar. Ew lê ka maaşê xwe em çiqasî bikin? Ê ku hûn wa dişêne hûn meaşê xwe sedqatî we mesela ê we 20 milyon e, 20 milyar e, ê we 150 200 milyar e. Wê di wadê ku bê emeklî zam em ê dî zam babêjin ê we ji 20 milyar e 2 milyar e tabêjin ser dikine 22 milyar ê xwe ji 50 dikine 100 milyar. A de ew bila wilo hûn jî bixwin. A de wilo. A bila wilo bikin. Emekliyê wan e du sala milet wekîliyetiyê bike. Heta îsax bê heft sulala wî emeklî dibe û emeklîtiyê milet wekîliya sed milyar e. Û ji xeyniyê ku vir de wê de bi îhala û vir de û dera dinê de wî dî ji malê belediyê û vir de wê de û malê dewletê wî dî xezîna dewletê ji xwe re bi îhala û mîhala û bi hîle û pîla li ser fatûrê didizin. A de jî hûn jî ji wan re bi asgerî ucret bişixulin û nan û zik û bila ew jî ser pişta we û êdî bila keyfê bikin. Lê wadê ku şerîeta îslamê bê, şerîeta îslamê bê ew çi dixwê dibê ku ez jî wê bixwim. Ferqa serokê dewletê û şivanekî dibê ku meaşê wî jem nebê. Hezretî Umer meaşê Hezretî Umer û meaşê şivanekî eynî bû. Waliyekî ku Hezretî Umer dişiyan meaşê wî walî û û meaşên gundiyekî weka na wele ê ê gundî ji ê Hezretî Umer zêdetir bû. Ê qaymeqam, walî, belediye başkanî meaşê wan ji bo li ku zêde ye. Çima hûn ji xwe re zêde dikin hûn ji milet re qey du mîde, sê mîde, çar mîdê we, çar ûrê we hene, hûn çêlekê Holandî ne, hûn zehf karin bixwin, milet mîdeke wî heye hindikî dixwê. Yanî tu zanê xwanê bixwê milet nizanê bixwê. Sê mîda te heye, tu tîmsahî ew mîdek te wî heye. Tu dê bila meaşê min 100 milyar bê ê esgerî ucret 20 milyar bê. Ê ev serokê we wilo dikin. Yanî hûn wa dişêne wir wilo dikin. Neka bila meaşê belediye başkanî, başbakan, cumhurbaşkanî jî bi qasî yê esgerî ucret bana. Heke edalet bila edalet wilo bê. Tu jî xwanê dixwe, ez jî xwanê dixwim. Mîda te jî heye, mîda min jî heye. Belkî ez ji te xweratir im. Îhtiyaca min ji te bêtir heye. Aydê heta Îslam nebe hakim. A edalet nîne. Wê edaletê çênabe. Edalet ancak di Îslamê de ye. Got Allah û Resûlê wî edaletê nekin tu kesî dî nikare edaletê bikê. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye we men yadil Ma kê wê dî edaletê bike dema ku Allah û Resûlê wî edaletê nekin? Ê Allah û Resûlê wî edalet di gotina Allah û Resûlê wî de ye. Ev partiyê wê yê siyasî edalet li cem wan nîne. Lewra ne qanûnê wan ne qanûnê Allah Teala ne. Ku ne qanûnê Allah Teala bê otomatîkmen bêedaletî tîye. Zulm e. Ê diya hûn ê qîma xwe pê bênin asil hûn in. Û yan jî hûn ê dev ji wan berdin. Hûn ê huzûra dinya û axiretê hûn ê qezenc bikin. Mê di xêr xweşî de. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.